دما خوش تماشاوانین چارپل مدیا السر ناو مالباتا چارپل مدیا سلاو و رزگرتنین خواه پیشکشه و همی تماشاوانین چارپل مدیا دکم اسیویدارم دمه و پیشروشا و هرتم گش و خوش بن ام هیویدارم به هفته هانشی به صحبت کی برفره روژاوا کردستانی و بیارین کردستانی و گریدای به برا شروع بکن بخیر و خوشی بمینم قاسم مرحبا زوارا تماشاوان هجان روز باش هیویا کوان برنامه کی خوش به هفرادار باسکن و اندزارن هرگا روژه و آمد تجیه هیا ممکن به امی روژه به بورا پار بکن aslında koska ev imkan hebya ko me rûbirû bi hevra me bikar biya fikrê we jî bistanda maalesef ew imkan tune ye carek din em spasiya we dikin ku em ê bi hev rabin. گل تماشاوان برومت ایرو لباکورن کردستان روژر و هنکی گرمه لجالیه ترکاوا پرتر گرم بیه که ام زانن کمارا ترکیه جالیه پارتیا گل یعنی CHP و هاتیه دامزاندن و او پارتی جچبونا کماره حیا ایرو لسر آواکرنا کماره و لسر ریوبرناوه و اوه خودی باندوره بریا لشکری آن وقت جواکی باندوره و دوی دماجوی آواکرنا کماره ترکیه دا gelin kul Türkiye bun ba asani karbun بحلینن شو ortaya rakın hem ya vak Türk perverde bıkın biçi bıkın le dö matersiye wan habun Kemalizmi yek şey dindar bun herçend Kemalizmi dini İslam'e u sunnitiye vak berşevadiya bıkar anin le vak din lehembere xu didan nişandan dijayetiye ki taybet lehembere din jî pek danin Aliyeten eji tevgera heri ku xweciyên coğrafya Kurdistanê ku abin destê wan da û dervayê sînorê wan jî metirsiyekî ji xwe re metirsiyek gelek mezin didîtin. Yani her du aliya ji xwe re wek dijmin wek metirsidar didîtin û hemê polîtika û avakirina xwe ser vê avakiribûn. Lê piştî di hezar û di dû şûn da û به تایبەت 2016 دا هەر کوچوو di nava civata Tirkiyê da evin dîndar jî berêda xwe nîşandan têkoşîna xwe dan xurt bûn û bi îxtîdara AK Partiyê jî hêdî hêdî hukmê dewletê di hemî alî da hem warê eskerî warê polîs warê rêveberiya dewletê warê îstihbaratê di hemî destgehên dewletê da piçekî hakim bûn ku îro ji aliyê AK Partiyê ve bi tevaya dewletê tê kontrolkirin heman bêjin ev jî dibe sebebê gengeşiyekî mezin di nava komara Tirkiyê da ev gengeşî hane yani bingehê xwe ve dijberêtî û têkoşîna hevbeş ya grûpên İslamî dê dîndar û aliyên Kemalizmay vem bûyerên ku vê dawiyê hewdan xwaniya dîndar amade ne ku Kemalizmê piçekî ya tasfiye bikin ya ji taqetê daxînin û ev têkoşîna ku îro li Tirkiye ya jî gengeşew û ew ê jî ji ber wê ye bêguman evî kiryarên hane vê pevçûna hane pir anendik bandora xwe li ser Kurdistaniyan ser siyaseta Kurdistanê jî pêktîne li ser me hemiya pêktîne me têkildar dibe duî warê da em Kurd em dizanin Kemalizm ji çêbûna xwe heya îro ê ku êj û elem û zordarî û hovîtî û xûnrêtiya ku li ser gelê Kurd kiriye kiryarekî gelek bingehîne û nayê ew kirine û ew damara ku vê biryarê pêk aniye jî tu carê ji wê xetê ji wê ew ê dernakeve herçend car cara xwe çep ya jî xwe demokrat pêşan didin jî lê ew damar tu wextê ve nemiriye û ve namire jî divan ewa da jî wek hat nîşandan têkoşîn di nava wan her du aliya da lê xwe nîşandanê da
êrişê Kurda dikin, êrişê Alaya Kurdistanê dikin, êrişê Hebûna Kurdistanê dikin, di evê de Qandar Şex Saîd timsalê wê dadiqînin, yani ew dijîtî û dijminatiya xwe di her firsetê de nîşan didin. Hinekî Kurd jî divê evê de wek ku dijayetiya AK Partiyê bikin û xwe heq bibînin, piştgiriya CHP dikin. Yani divê warda ev bawerim ku Kurdên me pêwîst nake şerê navbera wan da bibin aliyekî û piştgiriya hineka bikin li dijî hineka, ji ber ku her du alî jî di warê mesela Kurd û Kurdistanê de heya niha zelaliyekî evekî nekirine, Kemalîzm rê û rêçikê wî xwaniye li dijî Kurdistanê, Kurdbûniyê û mafên Kurdayetiyê, dîndara jî di nava xwe de herçend gengeşe û ew ê jî hebe, lê rûçikê xwe yê ku li hember doza Kurd û Kurdistanê zelal nekirine, merv nizane pêşa rojê li hemberê tevgera Kurd, li hemberê xwestekên Kurdistaniyan bikerin nexwaniye. Herçend di dema AK Partiyê de hinekî gavên hatin havetinê, lê tu demekî warê hiqûqî, warê yasayî de tu gav nehatin havetin, ew jî metirsiyekî ye, pêşa rojê tarî ye. Lê ev demajoya ku vê dawiyê dibêjin têkirinê bi rêya serokê MHP Bexçelî, evan rojê dawî da jî dîsa serokê AK Partiyê ku serokê Komara Tirkiye Erdogan ba hat diyarkirin ku ev proje hanê me diyar kiriye, me çawa pîlan kiriye, ew pîlana me bê pirsgirêk didome. Lê ev pîlan çi ye? Heya niha ne ji aliyê iqtidarê ve ne ji aliyê muhatabê wan ya jî serokê PKK Apo ve ne jî ji aliyê Dem Partiyê ve bi zelalê tiştek nayê diyarkirin. Yani duy warê da jî tiştê her aliyê, hem aliyê Tirka hem aliyê Kurda hem rewşenbîrên Kurda Tirka her yekê ji aliyê xwe ve şirove dike. Erênî ya nehênî şirove dike. Duy warê da zanyariyên bingehî tinin. Lê bêguma ev demajoya hanê li Tirkiye û li Kurdistanê wê hinek tişta bigorîne. Bê daxwaza xwe bejî, bê îrada xwe bejî, wê hinkî tişta bigorîne. Em Kurd jî mafû ew kiştin her hêjandinekî ji bo Kurda baş e. Yani enendik ji cûra xwe bilaqe. Wate azan daye ji xwe gotin el serhedê. Ji ber ku zêde ne dîndar ne gotine zirarî ji pezê sor re heye ya tune. Mühim ew divê em jî li wê li her bûyerê Tirkiye çêbin, em wan birin ka di wê bûyerê dawiya wê bûyerê da feyda Kurdistaniya çi ye, zirarê wan çi ye, û li wê gorî em ew bikin. Wek we cîhanî ziman tabii yani damezrandina Komara Tirkiye bi awakî ser nijadperestiya hatiye avakirin û ji ew roj heya îro jî her sê çar xalê kanûnê bingehîn hatine nivsandin ku divê hiç teklîfa gorandinê û teklîfa tunekirina wan xala jî nêkirin ku yek millet, yek dewlet, yek al, yek ziman û bûya wê hay îro berdewam kiriye. Tabii eger Kurdistanî bixwazin ya jî kesên demokratên ku Tirkiye dijîn Tirkiya nijêtê na divê pêşiya her tiştî damezranina Komara Tirkiye û Kemalîzmê bixine nav şîrove û rexneyê. Heyayî ku bi awakî azadî mesela Kemalîzmê nê nirxandin li Bakurê Kurdistanê û ser mutabaqatek çê nebe ku ev cumhuriyet ser înkar û îmîha û ser nijadperestiya faşîst hatiye avakirin, wê ev Tirkiye îflas nebe, wê ev Tirkiye jî nekeve nav kada demokrat û demokrasiya cîhanê. Ji bo wî we jî baz kir CHP ji xwe hem Partiya Komerê hem jî Partiya Mustafa Kemal ava kiriye bi xwe ew e. Ew partî her çiqas wekî şekil carna gorankarî kiribe dîsa temaşevanê me dizanin yani ve basa İslamîsta jî kir û basa Kemalîsta jî û partiya lê ez bi xwe wa dizanim yani Atatürk û hevalê xwe gotine lazım be partiyê dîndarî jî em ê avakin, lazım be partiyê komünîstî jî em ê avakin. Wa diyar biye ku lazım be partiyê Kurda jî ew ava bikin yani bi navê Kurdaya jî em bêjin. O heya îro hatiye. Bu xwe tiştê ku ez dişopînim û ez siyaseta ez jê fehm dikim
دولتا ترکیه جمهوریت yani komara Türkiye hatiye ve nokte ko ve ری و ریباز و انکار به خواب دومینه به هر آوای ختمیه یا به آوای سیاسی ختمیه به آوای عبوری ختمیه به آوای پسیکولوژیک دایی ختمیه انسان ترکیه دژین نه امجد ناو دا پسیکولوژیا متوا hemen برخرابونه چونکی نممکنه که مرد و جوات دا بجی او مرد جه تسیره کی نینی لینه بینه از خود بیجم هاتیه و نقطه که او نقطه چیه یعنی او نقطه یکم او که اگر نه هاتوا و نقطه تک چونه و باخچلی و اردوغان و باخچلی سرناوه دولت اردوغان جی سرناوه پارتی آخواه و به او جالان جارک دن نقص ناو دوره و نکرنا وقت اکتورکی که جارک آدم تسیره خود کاربل و پیواجو که دولت ترکیه باید دوماندن اصلا از سا پیناست کم یعنی وقتی که آپورا کتنه تکلیه آواکی دا هر چقدر مرد بلکی پچوک دوبینه لی واد دیاره که تسیره او جالان هیجی سر کرده هی yani dışarı roz berel Diyarbakır civanan xo peşandine kirin gotin emeharne amara ya carna vana yani vana siyaset edacı marab şaşo paşot kin yani o jalan derket tişte ko yani belki yeki beher avayı لدجه دوزا کرد و کردستان بجی نکاره هوقا بر حتیوان پیشنیارا بکو او کردارا بجه خودیل وی اوایل وی پیواجوی درن و دفجه هر ام بجن تشتکو جبو حمی ملت راوای و جبو ملت کرد راوای دفجوان بردن لمخابن وادیاره هیجی اوکیه دور دا هی کو مبحث اوی کریه است خوازم بجن کو دناف دمه داجی دناف برا ام بجن ولات پارزن کرد یا جی ام بجن کرد پرورا او کمالیستا دا بدزی بجیش بنی و دلگه کی دست بکریه که اف بویا وای نچه یعنی یا دم پارتی خانوب که کمالیستا جور بازو که مانی بجی و که پارتی کی کرد یا جی و کمالیست تمامیلا حاکم لور بون کردن که ام بجن کردیتی خوازن بکن یا جی مافه کردای هری کم دپارزن وانا جوه داره تصفیه بکن اولور دست بکریه بس جبو پیواجوه جبر کو امجی پسگریا را وستاندنا شروع فسکرنا پککیت کن دوی واریدا تابی وی تین پیش زیده تردن پارتی و باکور کردستان و ترکیه جدا جوینا چید کن جبو کردا ایکناب کن جبو وی پیواجوه و جبو کو وان بخاپی ننجی دویجن تشتکیت بن وی کاری دا لوک وجه هانی زمان چه هیه ام بخواه نزانن اگر ام دور دا بزورن مثلا CHP داجی ایکو دخواستن پشتگیریا دمه دا پشتگیریا CHP و ادوان خواه پیشاندان انرژی بگرن هبون لی باش بو خوده آلیکاری کر که ارحالده دیاره او جالان وی ریلوان گرتیه سروک دم پارتیه لأوروپا جوینا که دا باز کر که وی نبین پرشکی جوی پیوازوا خواه پیشاندان CHP مثلا لإستانبول میتینگ یک مازن چکرن تاوی که دم پارتیا تشکیلات استانبول طالبا بشداربونه جکر دبیجن که گلکی کم بشداربونه جدم یا او جیه که خوشی یبچکی که کربالی کردیتیه واتشن ایدن CHP مرد ev operasyonel CHP bu مرد کاره بده آوایا اگبکه یک جه ته گوتن که اساس CHP قناده کیوی کمالیست و دولتا کور دخوازه که پیشاندان بکه و پروکسیون مازن چه ببین که او پروکاسیون جبر که دولتا اقتدار ترکیه دست اردوغان ده به سببی به اردوغان و هم ریل بروی پیوازوی بگرین و هم جی با آواکی ویش اقتدار بینن چونکه 22 ساله دکنو ناکن کمالیز نکارن اردوغان جی اقتدار بخین ویش خورا وک آستنگ دبینن لی نکارن یاد دو آجی براستی یعنی مثلا گورانکاریا قانون اساسی و جارکدن نامزد بونا اردوغان دوردایه tabi جبر کو 20 ساله جالیه چپا و جالیه CHP و کردن چپ و
لسر نیارتیا اردوغان سیاست کاتی آوا کرن بتنج بوکو اردوغان ترازی و اکو پشتگیریا امام اولید کرن هبون نها دوی درهدا براستی یعنی از بخود بیجم اف اپراسیون نبنگه yani here de AK Parti'ye dacı rüşvet u gendeli u tiştene le devir dacı F Parti jwan karara nexeribe yani operasyon de du aliya davat marif şiroke yek je tekbirna behezbuna İmamoğlu kol hembere Erdoğan nebe namzat ya de du acı ko ez şirovet kim dixwazin CHP'yi bi avakî dixwazin ya jî hinek CHP'yi dixwazin xwe pêşandana bikine provokasyon û bibin heyayê darbekî vê meselê ew têne şîrovekirin dixwazim mixwest ez van warada vana bê parve bikim be نها دو تشتانه یک شی وک اصول وک پرنسیب يعني کسی که هاتنا بجارتن جه قاده خود دور خستن سروک بلدیه و ها بلدیه مزن ها بلدیه بچوک تشتکی نه یاسایی نه حقوقی تشتکی که اجالی سیاست مداره و اجالی مکرده و یا جغستنی و بی قبول کرنه نه یا تشتکی نه حقیه لی اف پفچونا يعني اوان از قاسي مرض دشوبينا تشتكي ببرنامج كريه يعني حاضر كريه كوافت كوشنها نجي وفان قرطناجي نسكنا ودوام بك دو وان روجا برپرسیاره که دوا پارتی اوید که یعنی اب دماجویا به عبد اوجالان را دوماندن اویجی مثلا دوی 2023 دا به آلیکاریا انگلیز و امریکا و دولت ترکیه به کوهولگیلی لسر سکنیا لف کرنه و به بخشالی دانه گوتنه اف دماجو وها دومه yani em zanım ki bandora damajoye le rewşa rojilata nabîn û goran navê vakredaya le ez hevî darin ku yani aliyê CHP jî alî AK Partiye jî wê bixwazin Kurda ji ew gengeşiya nava xwe ya jî münaqeşa nava xwe ya jî şerê nava xwe da bikin teref lê em Kurd nebin aliyê ew û ew ê bixebitînin ew ê bixwazin her du alê jî Kurda dibî warê da bixebitînin em êvî dikin ku neyxebitandine lê bêguman her neheqiyekî li kîja li kê çêbe jî wek mirov wek rêxistin wek siyasetmedar wek rewşenbîr wek çi ve meriv bêguman li hember derkeve yani lê nêrîna xwe dibêje lê em ne terefin alî da من بمعنى او که گفت که بارا یعنی مثلا اپراسیون شهرداری استانبول بوی معنی مگوت کو براستی یعنی کی چه دبه برا به اگر گندلی و تشت ببین حقوقش بو وانگره هبه yani ایلای او CHP نه چوب قازن و بکن او کسی دبه همبری وانه از نابجم کو ایلای اون لی بخواد CHP'ye az nastikim او بخواد بجن yani tiştewa hene o dibêjin eko giliye van kirine jî di nav CHP dane eko belga birine dane savcı û polîsa CHP'yî nezafî yani tiştek heye divir da erê tamam eko gel bijêre dibe rêz lê were girtin hukuk hebe lê nayê mane ku her tişt yani herkes azad e her tiştî bike wate ku partîkî da veya jî ew be ji bo wî divê em wek te jî bas kir em nebin taraf em tarafê hukuk û demokrasî û însaniyetî û mafê demokratîkî bûnê bin lê belê car car najî divê em temaşevan nemînin em wek Kurd tarafê xwe çêkin em kêmayî û zêdeyiyê her du aliya jî bêjin lê divê car carna tercîha kameriv jî hebe te aliyê stratejîk da yani ji bo wî ez dibêjim wek temaşevan ya wek li Tirkiye te ev ê muxalefetê şîrovet kin CHP hew qas ne temîze bira bizanbin yani o di mesela dinê da jî CHP'yî wektê AK Partiye wektê AK Partiye belê CHP di avabûna Tirkiyeyê çi kirin çûn İzmirê İqtisad Kongresi çêkirin hemî mal û milkê xelkê ji wan sandin dan destê merivê xwe yani CHP çêbûna xwe de gendele ne ji ew yani ne ji aliyê siyasî ve aliyê aborî û aliyê emî tiştî ve ji çêbûna xwe ve gendele ew gendelî ne min ku ne ji navê here
ناج برکود ناب کردار جهان دبیجن هم برا اردوغان هر چد ببرا و او سیاست غلط است بوی معنی دبیجم اینکو دامزرانا ترکیه حیا ایرو حیا روزامت 20 سالی دا ایکو وک لیدر یا وک باشباقان یا وک رئیسی جمهور باسا مثلا کردا کربه دیسا اردوغانه یعنی نکو مر پشتگیریایی بکله تشتکو نوها ته گوتن کو işte pişti ve cejna Ramazan ve Dem Parti به Erdoğan rajironi wa diyara Erdoğan jî kabul kiriye. Divir tiştekî balkêş bînim bîra temaşevana ku nizamçıqa jê haydarin tê gotin ku wê Dem Parti bibe wek MHP di nav Hereketa Cumhur da her çiqas wê wezaret tiş nedane wan lê wê bi awakî bibin şirîkê وك حزب الله وك اوكي وك خدا پاره او وك MHP او 400 ملت وکیلی به دست خن اساس مهم کومه علاقدار که قانون بنگهین بگورینن و مثلا زمان و تشتیوات خن بهین یعنی ناسنامه کردات خن ناو anayasayı o heri mühim bu AK Parti'ye Erdoğan cara siyah به نامزد سروک کوماریه از توازم اویجی بالا از تماشاوانا بکشیم یا تشتک واجی هید روزه با ترکیه دا برای اویجی بشوپینم بله نه بس زمان و اوکر و هفته جبینا واته هبود دیاربکر سرکفتن جوان خوازم و از ویدارم که زمان کردکی یا زازاکی دناف جواتا کردستان با کردا her ku çuya yani berbehon dabuniye berbevetçe o her zaman şey vakti statüye ki vetune be hukuki zemine ki vetune be jiyandın ave zahmete du var dajim ev karu xabate vate o ber ev xabata wana bu çand u zamana kırtki ceki kale gringe serkeptin jwana duazın o ev karevan piroz kim جالiyetine de ev hane em zanin jaliye parti û Rêxistinên Kurdistanê ve li Bakur gelek konferans û civîn hatine bernamekirin em ê vêdarin ku di van civîn û konferansên ku ji bo pêkanîna ya ji civandina raya Kurd û Kurdistaniyan Kurdên me di her warî da beşdar bin piştgirî bikin سرکوش بو سرکفتی بن بیرو رایên Kurda bicivin û hem xebatên ew ku em zanin plankirî hene ji bo avakirina partiyekî berfireh hevkar wek Sîwan ji bo Kurda û hemî aliyên partiyên Kurd û Kurdistanê jî di warê da piştgiriya xwe û rayê xwe diyar kirine wê balpêş piştgiriyê bikin diwan wera da jî em ê bîdarin çekî geş bibin افکار و خبات به وی هاتنا بهاری را بهتر گشتر ببین جبر کو هر کدشه مثلا کرد و اف دماجوه کد بیشن جی اوه دما پیشیامه یعنی بان هر دومه پیشیامه و به انجام به enindek zelal bebe yani çıt binde haya çıt binde tun haya kadar etçe ve zelal bebe vakti ben derbas be mesela yani asas yani kek baran ev yani ev pevajı dest pekiriye ve encamı xwe gelek tişta xwarabîne divê me re piçûk nebîne lê ka çiqas gelo Kurdistanî ji bo vî karî hazirin ya nehazirin ka çiqa hazirî kirine hazirî dikin ya di çi astê dane ji ber ku wê li Kurdistana Bakur rojev bigore em bibên nevên yani eger ku şer dike de PKK xwe fes bike nemimkin e ku rojev negore yani metirsî ew e ku eger siyasetvan partiyên Kurdistanî amade nebin ji bo alternatîfa vî karî ra yani alternatîfa doza Kurd û Kurdistanê ra ew kemalîst ya ev dewleta Tirk hergav hazir e ji xwe ra ji bo alternatîfên esas ciddî dernekevin ew ji xwe ra alternatîfa jî çê bikin yani ez ji we re rihetî ji temaşevana re bêjim eger ku Kurdistanî zû bi zû destê xwe negirin siyasetekî Kurdistanî di nav Bakurê Kurdistanê de xurt nekin
devleta Türk ve ciye PKK'da ciye demeda ciye parti ki Kürda Türk'a çevirdi. Kürde Türk'a çevirdi. Yani ujboko siyaseta Kürdistani puç bike ve her seril her tişti bide ve em ji bîr nekin ku ev devlet bi vî sed salê xwe komarî û vî hezar salê xwe Osmanlî gerek bi tecrübeye û gelekî jî derheqê Kurd û Kurdistaniya da li Bakur taybet gelek tiştê wan dizane ji bo wî divê Kurdistanî zûtirîn rojek destê xwe zû bigirin û li hev werin bahev ê yekîtî dikarbin yekîtî ê nikarbin jî wek we baz kir partiyekî Sîwan Kotkarbe doza Kurd û Kurdistanê hem Tirkiye hem Bakurê Kurdistanê bide meşandin ava bike em hêvîdarin ku we jî baz kir işte PWK û Hekpar û PSK û KDP Bakur di nav lêgerînekî dane çend cara jî bi hevra çalekiyan çêkirin taybet di wê Newrozê de li kada Şêx Saîd Newrozekî Kurdistanî ku her Kurdistanciyê sûd dîtin pîroz kirin û em jî wan pîroz dikin carek din balê dikişînim ku wê gorankarî çêbin divê Kurdistanî wek grûba sêyem ne wek grûba dinê grûbeka Kurdan derkevin hem ji Kurdan alternatîv derxin hem ji dewleta Tirkiye CHP û AK Partiye ra jî bêjin ku em milletekin welatekî me heye em dixwazin ser axa welatê xwe bin desthilatdar çanda me heye edebiyata me heye zimanê me heye wek hemî milletê dinyayê em jî dixwazin milletên dinyayê xwedî çi mafî bin em jî xwediyê wan mafa bin ev ya ne ewkeke ne ku xêrxwaziyekî Türk bidine me ev mafê milletê Kurd e divê Kurd ser vê xetê xwe birêxistin bikin û o bibin alternatîv. Lê ez yani gorê Kurd derdorê me dibîse rewşenbîrên Kurda zanayên Kurda derengmayîna rêxistinên Kurdistanê de rexnê xwe dikin û rexnê wan heqin em rêxistinên siyasîyên Kurdistanê piçekî dereng dimînin ez hêvîdarim em karibin piçekî zêtir leştir gavan bavêjin ji ber ku dem hêviya me nasekine rewş hêviya me nasekine em dema ku dema dereng bimînin bandora wê ne erêniye ne hêniye di wî warî de em lazim e balkêş bin piçekî zêtir gav bavêjin. Li evê li Sûriyê û Kurdistana Başûrê Rojava jî rojev germ e piştî ku hevdîtina Ebdî û Ehmed Şara ew li hevatina ku kirin aliyekî serokên Komara Sûriyê aliyekî Mezlûm Ebdî wek bandorekî giring bû yani dû warî da giring bû û ew li hevatinên wan in ku di maddeyên evê da ji bo şer rawestandinê ji bo tûn û tûjî rawestandinê û xelk bizîne cîwarê xwe hêdiyetî di wan wara da jî gavên tê navêt yani dewleta Sûriyê di wan wara da dixwaze hinkî gavan bavêje ji dila an nejdira li gorî rewşê be jî di warî da Efrînê mesela cî herî giring ku Kurd hatin talankirin hatin wêrankirin hatin êşandin di warî da dengê ku tê diyarkirin hem ji aliyê enekesê ve hem ji aliyê berpirsiyarên hikûmetê ve hem ji aliyê çi bû Meclisa Sûriya Demokratîk ve welhasil yani dengê ku tên hêdiyetî ew çekdar ji wê derê derdikevin û berê da aram dibe evê demê dawiyê grûbekî ku me dîst ser navê Helebê çûn ziyareta wê derê kirin li Helebê ew her du taxên Kurda ku çekdarên evê hebûn YPG hebûn ya jî HDS hebûn Hêza Sûriya Demokratîk hebûn bi lêvkirinekî bêdeng vekijiyan ciyê xwe û li gorî evê jî ewan taxa radestî evê dibin hikûmeta navendî ya jî emniyeta wan dibe ku hinekî kitabî Kurdên êvê taxê jî di nava parastina dewletê da cî bigirin ji xwe berê da jî îtifaqkirine û hêz hemî tabihê evê bibin yani têkevin nav hêza Sûriyê bes divê navberê da gotegota evê ku Tirkiye dixwaze warê eskeriyê da li Sûriyê hinkî ciya avayiyên leşkerî çêke
ew dibe gengeşiyan habera İsrail û Türkiye ku İsrail evan rojê dawiye ew ciyê ku Türk dixwazin ya ji tê gotin ku li wan dera ew ê eskerî çêkin bombardımanekî tê dûtije li wan dera kirin ev jî dibe nerazîbûniya her du aliya ew jî li Sûriyê rewşê ew dike yani berberiya İsrail û Türkiye yek endamê NATO'ya yek dostê Amerîkaya bêguman Amerîka yani divî warê da piçekî astengî ji wan re şişet be çawa her du aliya li Sûriyê bigîjin cem hebûdû aliyê dunê li hevkirina Amerîka û Rûsa jî heye Rusya jî heye ew li hevkirin jî bandora xwe li Sûriyê nîşan bide yani rewşa Sûriyê rewşa Amerîkiya rewşa pêşeroja Sûriyê rojhilata navîn çawa bibe divî warê da jî danûstandinên germ hene lê bi çawa encam bibe li Ukrayna çi bifroşin çi bistînin bazana nava wan diçe di van wara da Kurd danûstandê wanên xwe bi xwe paqijkirina ya dengiya mala Kurd ew jî germ e yani bi heyetekî hevbeş bi şamêra têkilî danîn û wayê mesela hêdî hêdî warê eskerî ew ê da jî danûstandin Kurda bi şamêra cîciya tên bicîkirin em ê vê dikin ku ew jî bandorekî erênî li ser ew ê bike lê pêşeroja Sûriyê bêguman ew ê bi çawa te bigerin ew ê hêzekî dewletekî çawa bikin hikûmetekî çêkirin ku cî resmî nedan tu pêkhateyên ne dînî ne civakî Sûriyê yani Durzî bin Alewî bin Kurd bin tamam Kurd heye wek şexs navê da lê çi qas xwedî bandora merv nizane ev metirsiya tev wan metirsiya jî lê kar û xebatên ku li Sûriyê didome heye û merv hêvî dike ku Kurd jî divî wayê de wê bêpar nemînin yani parekî wan hebe lê çi qas giran ew e Nereye? Kekbaran hema tam divê derê de wê çi qas bibe ez ji wirê dest pê bikim ez bi xwe carek din bi temaşevana re fikra xwe par vebikim ev sala 2025 sala Kurdistaniya ye taybet sala Kurdên Başûrê Rojavayê Kurdistanê ye û dest pê kiriye yani wextê ku bira temaşevan bibin bîra xwe zaf dûr nîne 15-20 roj berê wextê ku em bêjin Amerîka Fransa pêşkeşiya Amerîka Fransa û pirsgiriya Serok Barzanî enekesew û peyêde peyêneke hatin bahev û di heman demê de General Mezlûm Evdê jî tevayî vê ewkê bû vê civînê bû û ne hewcê meriv bikeve zêde teferruata lê li ser taleba ku Sûriyekî federalî ava bibe li hev kirin ev ya Kurda ser wî li hev kiriye bira her Kurd divir da em bêjin divir da xwe qeneetkar bikin ku carek hadin ji vir û paş gav paş avêtin wê tune be ê di duwa herî muhîm yani li Sûriye bi rastî ne Ereb ne Elşara ne Rojavayê Kurdistanê ne Tirkiye aktorê Sûriye nînin aktorê Sûriyeyê yekem İsrail e hêd êdina hêzê Amerîka û Rûsya û wanê dinane û hêza İsrail li gorî ku ez dişopînim ez van çenda hêdî hêdî ewkê ji qeynaxê İsrailê dişopînim ku bi temamî Elşara di binê bandora wan de ye her tiştê Elşara xelet ya baş bike di kontrola wan de dike çi di berjewendiyê wan de be wî dike taybet divê meriv guhê xwe nede medya Tirkiye û medya PKK ew her du jî seda notê wî derewin ji ber ku her du jî ji bo tabana xwe xelkê xwe îkna bikin derewa bikin lê li Başûrê Rojavayê Kurdistanê hêdî hêdî ku ji tesîra PKK jî derdikeve hêdî hêdî bel bi îdarekî ku wê hevbeş be yani ji pêkhateyên Herêma Kurdistanê hevbeş be yani pêkhateyên Kurdên Rojava hevbeş be îdarekî tê ava kirin ew jî di lehê Kurd û Kurdistaniya da ye İsrail wek we jî behs kir yani
نه هیله نه شارا نه ترکیه نه هنک هیزن دنا لوره چاوه خو بکن ترکیه جمهوریتی خود دو بارگاه عسکری لور آوا که هر دوازی یکسر کر yani te gotin ko seçar kesin askeri ji e Türkiye hafne kuştin le Türk bahsa wî jî nakin xet ne werin bahs bikin ji xwe eger temaşevana şopan dibe serok wezîrê dervayê Tirkiye Hakan Fidan gotel Amerika bû jî bahs kir û piştî zivirî jî got ku em naxwazin li Sûriye bi İsraîliya werin hemberê hev ew mana wî diyar e çi ye her ko bê pêvajoy perçekî jê mesela Rojavayê Kurdistanê Sûrî bû jî lêbira temaşevan dûr da jî rehet bin ku ew tesîra Tirkiye o canan ku ewan ji xwe ra hêvî dikir û baxçelî li Rojavayê Kurdistanê wê ew tesîr tune ve tesîra hebû jî hêdî hêdî dişkê ber bi aliyê berjewendiyên Kurd û Kurdistaniya va diçe wekî din dîsta bêjim yani aktorê sereke İsraîlê İsrail dizane çitke proje wana 20 sal werin pêş wane ji bo wî nav proje wan da tiştek ku em dişopînin Kurdistanekî kêmanî Kurdistanekî federe heye ya jî statûyekî netewî heye li Kurdistana Sûrî dûr da divê meriv bi wî awayî bide şîrovekirin û li wê derê piştgiriya wê derê piştgiriya yekîtî û hevkariya Kurd û Kurdistaniya bike û di wê derê de heya mümkün be politikaya İsrailiyan meriv bişopîne ka ew çi dikin çünkü biya min aktorê sereke li wê derê ew Niha li Sûriye û li herêmên Kurdistanê tabiya hêzên ku Tirkiye çêkirine heya niha jî xwedî bandorin. Yani mesela do jî çend Kurd revandine, çar pênc Kurd revandine ji merivê wan peremere dixwazin û heya niha îdara Şamê li hemberê vana herçend car cara gotin dibêje jî lê li hember kiryarê wan nikare xwaniya destê wan girêdaye belkî ji ber Tirkiye li ev qetleamên ku li ser Elewiya jî kirin piraniya ev her du hêzin yani evê ku Tirkiye piştgiriya wan dike evana jî astengiya herî mezin niha li pêşiya Sûriyeyê bê ku karê siyasî û ev ê jî li ev astengin lê herçend mesela wezîrên ew ê ji bo mesela Kurda hinekî tiştên erênî û ew ê dibêjin lê pirsa Sûriye tabî ne bi Kurda tenê bagirêda yani mesela Durziyayê mesela Elewiyayê mesela dewletên xwedî ew kin çi xasa bandorê li ser bikin Sûriyê de îdarekî çawa bên pêş duy warî da danûsandin û gengeşî û binê masê da danûsandên gelek mezin hene yani hem metirsiya yektiya netewî sorê de Sûriyê ku mafê PKK'yan qebûl bike û piçek demokrattir be ji aliyê dinê da dîndarên ku di nava HTŞ de ne zorê lê hukm dikin ku bêtir hişk bin û Tirkiye bêguman naxwaze tu maf ji ber mesela Kurdan naxwaze tu maf têkeve destê Durzî û Elewî û ê dinya jî yani ji ber ku maf aliyekî tenê de dan aliyê dinê jî ew kiriye heta ku Tirkiye tebû wê hişmendiya xwe ji bo metirsiya Kurda behsa Tirkmena jî nake yani ew jî barkêş e yani Tirkiye duy warî da ez bi kek baran ez divirda tam sada sed sted qetim ez dibêjim Tirkiye û Kurd ev li wir bînin li încîrlik tê gotin ku hevdîtinek kirine û Kurda bi awakî heta bê heya ji wan bê wê teng bigirin lê statûya Kurda jî qebûl kirine kêmanî zimanê wan kîmlika wan çünkü dizanin yani ew Kurdistana Sûrî wek Kurdistana Başûrê Kurdistanê ber bi wir va diçe wê mecbûr bimînin rojek bi wan ra rûnê û êko şîretê li wan jî dikin ji Tirkara vî dibêjin bes ji ber ku sed sal e ser neyartiya Kurda siyaset ava kirine nikarin rast û rast ew bikin ew tiştê te dibêjî kuştin û revandin jî ew munferîtin ji ber ku li wir ne dewlet heye ne ewlekariyet tiştek tune dîsta ciyê herî aram Herêma Kurdistanê ye li wê derê Herêma Kurdistanê ji wî awayî ve herî aram e li wê derê xeterî çi ye xeterî heye jî tesîra PKK heye ez seda sed emînim wê ew tesîr jî ser rabe va PKK jî diçe
Fakat tek otun ko yani çıkara aslında zanım van çen MHP'ş da diyar ve dibejin ji PKK'ne katiyane o parti ki dine çekdari avatkin nebna ve PKK ev ji ica piskiriya ki avatkin çavat ve en zanım ev çıka feyde be zarar ve ev çıka ji apo durun nezin ve diroka peşaroja men nişan bide لی و گورانکاری مازن دلیه کرد و کردستانی را چه و جغرافیای دوی ام قط رشبین نین بین ام کار خبرن کردستانی بالها بابینن و هدی پشتگیری جوان اکتورن کول سوری پشتگیری کردات کن و پشتگیری طالبا و پشتگیری جبو باکور کردستان جب کن وان ریاضه کن هفتیا درباس بو تشتی خوش چه بون کول لألمانیا و اوروپا چند نوروز هاتن پیروز کردن جو عالیه وان دیاسپورا و ام طالبا مجوان دیاسپورا و کو جبو کو جبو پشگیریا باکورن کردستان او هزا ملی خورد به جوان ال اوروپا و امریکا ریا پشگیریه وکن او وظیفات که وسروان وقت دیاسپورا کرد وظیفه خو پیک بینن چونکه هدی سوریه جی چارەسەر دبه ام گرانیا خو ام تنه نه تنه باکور کردستانه همی کردستانی و همی کردن دنیای هنه دوستن کردا بینن بار هف و پشگیریا باکور کردستانه بکن سرکتا کردستانی نهال باشور روجاوا کردستان او دانو سدن کردا مر ببیت که کو تگوتن او پارتی و رخصن در بیان کسی و پیانکه و اوجی تبلیغ ببنو دانو سندن و کشف به هیئتن هفش سر داخوازن کردا و کاربن برخوبدن کاربن مناقشه بکن اوجی جی کیف خوشیه دبان هفتن پیشیامه دا yani bana ve bandore van khane be le ali dile vakti meclis tank bu yani ki ser mesela başur o rojalat ci biçen gotna am gerçi bu yer engelek gringtin ne le rojalat unsanın dema Nevruz ya da idara ev İran'e devleta İslamiya İran'e دو تشکرین یک برپسیاری وان لشکری چو ارمیه روجلا یعنی عالی روجلات کردستانا و روجاوای کردستانا باشور کرد که لوی داره دزگین کردستانیان تهدید کرن کو ام باندورا کی مازن لسر و بکنو و پاراسنا اودا ایریشه کردا کرن عالی دنه برپسیاری عسکری وانا و روجنامه‌وانه وانا erişilmezin birin ser evi, ser ala kursan evi bu adeta ki Türkiye dest bekleri ve deriş dest bekerin. Erişe ala Kurdistan edikin u nar Bereziye lemberi ala Kurdistan edikin. Ev ruye xuye gemari her kutçedden peş. Ev tengaslı bence aliye devleti navnatavi ve ciku erişkin erişe kurdadıkın. Ev ce naraziye, ev hovitiya İran'e لامبر کردان دومه گرتنو و تهدید و evet دومه عالیه دنه tabi hafta çuğu yani ve davi hafta tabi be guman sabakara komara mahabate bu ne komare aliye idam kırna sarokin komara mahabate Gazi Muhammedu havalbendin idara ve deme her deferin Kurdistan'ı hatın bir anin ev katliama komara mahabate çebu ku amzan komara mahabate demeki gelek Kurtca de duvarı Kurdistan'da da eğer gelek tiştaye yani dava kırna avayim pirekada ejnada de organize kırna juanada de ava kırna partiyen hevdemi Parti Demokratik Kurdistan hem erojlat hem bu sebep başur ava kırna wanda xodi bandora و قاضی محمد به وصیت خوا باندورا کی گلک مثلا دیروکا کردستان که دوی والدا ام دیساوان برزاری به بیرتینن و گلک همین پارتیان کردستانیان سروک به پارتی والا پارتیان کردستان جاج دی والدا مساجن گلک بالکش بلاف کرن ام دوباره به بیرتینن بله yani kekvaran yani براستی
ام زیادتی گرانی خودن سر روجاوای کردستان ام چک بالا مش سر دور دبه سر روشلات کردستان براستی او کتنا روجاوا دنیای حتی ترکیه هم داخله ودرید که نهال همبر کردات خوازن آذریا کو وقت ترک پیناست کنه اساس آذری نه ترکن لی ج آذراتن کردن اصله ولی بونه ترک نه ترکیه دزانه ایران لبر تکچونه و گلک تشت yani tamam devletek kadimiye yani devlet tek naçe lebele rejima malaz koke va de heje Kurdji dve Newrozê da birastî netewperastiya xwe gelek bi awakî dilsozî eşkere kirin Newrozên gelek balkêş û mezin pêk anîn ew îşarete ku hestên netewî li wê derê gelek xurtin xurtir dibin divê Kurd li wê derê hazir bin ku têkçûna mala jî roj bi roj nêzik dibe wek têkçûna Esad Kurdê Rojhilatê Kurdistanê yekîtî û hevkariyê xwe xurt bikin û xwe zêdetir bigîjîne gel bi rêxistin bikin ku ew der taybet ji ber ku me berê da jî behs kir yani Tirkiye dewleta Tirkiye û Tirk serneyatiya Kurda siyaset ava dikin li wir jî dizanin ku eger hejandinek çêve ê pêşî aktorê pêşî Kurdin û Kurdistan li wir ava be ji vê ga gorin ji vê ga dixwazin li hemberê Kurda ji mala zavtir Azeriyan bixine dewrê bira Tirko bizan be Kurd jî haya wan şer tiştî heye ew jî haziriya xwe dikin wenên lêsteka dewleta Tirkiye wê li Kurdistana Rojhilat jî Kurd demekî herî nêzdak mafê xwe yî netewî bi dest dixin û divê navberê de va bername me li ber qedandinê Başûrê Kurdistanê jî tiştê baş çi diqewmin hikûmet jî wê ava bibe û va yekîtiya Kurda yekrêziya Kurda roj bi roj xurttir dibe li hemberê merkez hikûmetî jî xurt dibin û ê herî balkêş ew e ku bi awakî wê heştê şabî hereketa heşta şabî ya wê dikeve kontrola dewletê ya jî wê bi awakî İsraîlî ya Emerîkî wan li wê derê wisa rehet nehelin ji bo ku biryar dane hemî hêzên grûpên terorîst li wê coğrafyayê tune bikin yek ji wan jî heştê şabî ez dibêjim û spas dikim. Niha li Başûr em 45 saliya komkujiya fêliya da wê rûreşê protesto dikin ku 45 sal berê ji aliyê Seddamê xûnmêj qetiamekî mezin li ser Kurdên feylî hatin kirin. Kurdên feylî em zanin warê dînî da mezhebê Şîe diparêzin pirê wana. Ew şerê İran û Iraqê dijberîtiyekî gelek mezin li hemberê feylî hat kirin, nüfus ji wan hat sandin, bi komkujî hatin kirin, bi saxîtî xistin bin erdê gelek mal û milkê wan ji wan sandin. Ew jî nerazîbûniyekî û êşekî gelek mezin bû, birînek gelek mezin bû di tevgera Kurda li ser gelê Kurd evekî gelek mezin e. Aliyê dinê bûyerekî dinê ku piştî referandumê û ew ku êrişên Kurda li Kerkûkê û deverên dervayê herêma ku azad hatî kirin barekeyên Parti Demokratîk Kurdistan Kerkûkê wan hatibû germiyan hatibû girtin ew ji vê dopêr hat vekirin ew jî cihê gohrandinekî nû ye bi kêfxweşî hat kirin ku hêdî li Iraqê tevî cihê Kurdistanê ber bi aramiyê vadiçe danûsandina ew vadiçe lê gohrandina rojhilata navên dikare Kurdistana Başûr ber bi serxwebûnê jî bibe yani ew hêvî jî heye ji ber ku car cara Ereb jî behsa wê dikin behsa perçebûniya Iraqê Baş bû te nego ew me tirsiye ye te got ew hêviye ye yani ew jî ji ber ku mesela yani ew rewşa Îranê û bandora wê li ser Iraqê yani dibe gohrandinên mezin li Iraqê bidekirinê li Kurdistanê jî bidekirinê duwarê aborî da jî hêdî Kurdistan ber bi evê diçe wekte got çixûn avakirina hikûmetê ew jî di rojevê da ye bi vî warî da di çerçeveya rojeva îroyîn da deqê me jî bi ser ketin em bername xwe bi dawî tînin heya heftekî dinê bi xêr û xweşî bimînin hemî temaşevanên me em hêvîdarin
به خبر نو به بویر نو بویر خوش و گشتبین و ام هفته پیش جوینا خو پیک بینن بخیر خوشی بینن gelek spas Hêviya Kurdistanek azad û rojên baş temaşevaran razî rêz û spas